Ja, was machst du? Roj baş. Gerçi bu nîro artık. Xwedê. Ya ez hatime aldî subhanallah gone bacanê sonra aldî jin kêfam nayê var. Wir sind hier bei Aldi. Die haben Aldi neu renoviert, neu umgebaut. Ya aldi ya me nû çêkirin naş xweş bicira. Seviye ne dünya. Ez hatime me subhanallah îro Suudan bacan nexweşin xwedê. Immer wenn wir bei Lidl oder Aldi sind, kaufst du nur Tomaten. Ya genau, em evanîn ya ev ji me kîloa vana dow sihiya û ev pakêta wa bi dow çiliya. Hûn bînin çiqa tişt yani bi rastî bihana. Erê Xwedê, em ê niha meyzêne ji xwe re kamê çi bin û îşev em ê çi çêkin, em ê vîdeo çêkin, ez ê sewtê eydê çêkim înşellah îro siba vîdeoke gelekî xweş tê ji we re. Bi rastî jî kal in ya wilo kêfa min nayê ji we re bi rastî kal. Ama mecbûr.